تماشاوانên me di vê êrişa İsraîlê ya li dijî Îranê de gelek berpirsên Îranî hatine kuştin hetanî niha bi dehan kes him zanyar him berpirsên Îranê hatine kuştin ji wan jî çend kesên ku me ji bo we datîna navê wan diyar kirine. Yek ji wan jî Mihemed Baqirî serok erkanê hêzên leşkerî an jî fermandarê giştiyê hêzên leşkerî bû her wekî Elî Şemxanî jî şêwermendê Xamenî ew jî di vê êrişê de hatiye kuştin. Li hêlekê din jî wêneyê Emîr Elî Hacîzada fermandarê hêzên ezmanî di êrişa İsraîlê ya li dijî Îranê de hatiye kuştin. Hesen Selamî fermandarê Sepayê Pasdaran yê Îranê ew jî di vê êrişê de hatiye kuştin. Her wekî Gulam Elî Reşîd Cigirê serok erkan di vê êrişê de hatiye kuştin. Çend kesên din jî ku di vê êrişê de hatibûne kuştin navê wan hîna derneketine jî û hetanî niha jî êrişên ku berdewam kirine bû sidem ku bi dehan berpirsiyar û fermandarên artêşa Îranê werne kuştin.